Mihemed dema te xweş be, quwet bi ji bo te. Ev navenda tenduristiya ku hatiye vekirin beşê wê çi û çi ne çi digire nava xwe. Derfetê wê heta kîjan astê heye, yanî heta kîjan astê dikare nexweşan qebûl bike, pêşwazî bike û em çend xebatkar di vê navendê de kar dikin, kerem bike. Belê Aras, dem baş ji bo te û ji bo hemû temaşevanan. Bi rastî em niha li navçeya Qinê ne ku rojavayî bajarê Kobanî ku ji alî Desteya Tendirustiyê li vê derê navendekî tendirustî ji nû ve hatiye avakirin, hatiye çêkirin ji bo ku xizmetên tendirustî ji bo navçeya Qinê, gundewarên hane derdora wê bê pêşkêşkirin. Yanî bi rastî di vê navçeyê de berê jî navendekî tendirustî hebû lê wekû avahî ne ya desteya tendirustiyê bû ku em bêjin avahî ne dihatin kirîkirin ji bo ku bikaribin xebatên tendirustiyê em bêjin xizmetê tendirustiyê pêşkêş bikin lê di wî warî de zehmetî derdiketin. Yanî ew avahî tam ne li gorî xebatên tendirustiyê bû her wiha ku ferehbûna wê jî ne li gorî Em bijin tîmên ku tê de kar bikin. Lewra pêwîstî dîtin ku projeyekî bi vî rengî navendekî tenduristiyê li navçeya Qinê bê avakirin ku xizmetekî di warê tenduristî de ji bo xelkên di vê navçeyê de jiyan dikin û gundewarên derdorê wê ku jê sûd werbigirin. Yanî ji xwe beriya kêliyan vekirina wê bi dawî bû li vê derê ku Em bêjin saziyên yên tenduristiyên girêdayî Rêveberiya Xweser li vê derê amade bûn. Her wiha Hevserokê Rêveberiya Xweser ê Kantona Firatê li vê derê em bêjin amade bûn û gelê navçeya Qinê gundewarên wê jî li vir bû bi kêfxweşiyekê bi hev re ku ev navend vekirin. Ji xwe me got yanî ev vekirin jî bi dawî bûye. Niha tenê tîmên hane ku wê li vê derê de kar û xebat bikin li vê derê amade ne. Ji bo bêhtir em derbarê girîngiya avakirina vê navenda tenduristiyê nas bikin, her wiha beşên tê de çiqas ode hene wê bikaribe çiqasî derfetên tenduristiyê pêşkêş bike ku li kêlek me berpirsyarê yê tenduristiyê li navçeya Qinê amade ye, em ê ji wî nas bikin. Dema xweş be em xêratina we dikin, spasiya we dikin we dema xwe ji me re veqetand. Niha em pîroz dikin li we destpêkê navenda we ya nû li navçeya Qinê. Niha ev çi pêwîstî hebû ku hûn navendekê ji nû ve ava bikin li vê derê ku bikaribin em bêjin xizmetê tenduristiyê pêşkêş bikin? Em ji we spas dikin. Ji wedî ji 2015 de piştî ku DAIŞ herêm ji DAIŞ hate rizgarkirin li vê derê navendê tenduristî tune bûn. Li di malan de dikirin yani em dibêjin ê meydanî. Ji maleke diçûn maleke hinekî nexweş derman dikirin û îlac dikirin. Piştî wê me malek girt, bikirî bi ew mala, cî me cîhê xwe hinekî teng bû. Ne li gor tenduristiyê bû yanî jê re ne minasib bû. Ji 2015 de va proje hebû ku em mistewsefekê çê bikin. Di hinekî te dî mentîqe ne aram bû. Tim meşakil lê çêdibûn, tim şer lê çêdibû. Tim êrîşên dagirkeriyê hebûn ser navendên tenduristî, ser navendên xizmetguzarî ew jî. Vana gişkî hebûn, ew îmkanî çênebû ku em meş mistewsefekê li vê derê lê kin. Li va dawî 2025 an de Rêveberiya Xweser destek da ku em kanin navendeke tenduristî li vê derê ava bikin û milet li vê mentiqeyê jî pir e. Yanî mentiqake avî ye, gundê xwe mezin in, milet lê û kurd henin, ereb henin. Me dît pêwîstî pir heye ku navendek lê bibe. Rêveberiya Xweser ji wan jî destek da ku em vê ava bikin. Niha van navenda çiqas ode ye, çiqas nûsax dikare pêş em bêjin pêşwazî bike? Van van nexweşxaneya heft ode nin. Teqrîben rojane dorê nêzikî sed nexweşî em kan derbasê kin. Zate ê halatê îsafî ne hinekî, ê ku hinekî birînê wan tiştên wan giran bin jî em dişînine Kobanê. Niha beşên ku di vir de hebin, yanî niha di vê vê navendê de çi heye? Mesela dermanxane heye yan tune ye? Li gorî pêwîstiyê herêmê beşên di vir de çi ne ye? Beşê di vir de du beş henin, yek ê tibî ye, yek ji min dên beşê nefsî. Her du jî têne bikaranîn. Ê me tibî tiştê îsafî nin û qabilê jî heye, yanî fî hal ku halatî wîladê hebin, emeliyatê nexwazin, wîladê tebîî bin, em kanin wan jî li vê derkê kar bin werin. Û li vê derkê ferîqa me de'm nefsî jî heye. Ew jî kane bi milet re bibe alîkar kî te dî mentîqe di rewşeke erê di pirsgirêkê mentîqeyê pir in ê nefsî jî ew jî tên li cem me hinekî îlac dibin. Derman li vir heye tune yanî kesekî derman jê re gerek bê dikare were vir derman bike? Derman li vê derê heye li gor li gor îmkanê rêveberiya xweser ku ji me re wî dermanî û desteya. tenduristî ku ji me re qedim dikin derman heye tê dîn. Kî bixwaze were derman jî bê muqabile li vê derê her tişt belaş e yanî pere tiştekî nade. Yanî derman belaş e her wiha kesên derbas bê ji bo ku em bê xizmetekî tenduristî bibîne ew jî belaş e. Erê muayenat jî belaş in û derman jî belaş e. Niha dawî de dixwazim mesajek te hebe ji bo gelê herêmê daxwazekî we hebe hûn bixwazin. Daxwaza me zaten daxwaz a gel e ne a me ye. Ew çi bixwazin em e ji wan re înşallah gor ku îmkanê me hebin em e ji wan re pêk bîne. Û em dixwazin miletê me ji destê xwe bide hevde. Van navenda hatî avakirine ku îro di xizmetê vî miletî keve. Çi milet jî gerek be em e di xizmetê de kevne û çi pêkhate bin kurd bin wala ereb bin vê rikê em di xizmetê wan de ne. Gelek spas dikin ji bo we serkeftinê di xebatê we de dixwazin û carek din em bê pîroz bê li we navenda we ya tenduristî ya nû. Sax bin, Xwedê ji we razî be, xêr hatina we dikin. Belê Aras, wekû mîvanê me da diyarkirin, yanî ji ber êrîşên hana ku dagirkeriya Tirk û çeteyên wê her ser va herêman de pêk dianî ku her ev herêm dihate bombebarankirin ku navendên xizmetguzarî, navendên tenduristî. Lewre ev proje gelekî dereng ma, nedikarîn ku avahêgî taybet ji bo navendekî tenduristî ava bikin ku her di hewş û mal malên normal de bûn ku ew jî ne li gorî em bêjin xebatên tenduristiyê bû. Pêwîstî dîtin ku piştî derfet jî çêbûn ku ev avahî hate avakirin û beşên yên piştgiriya psîkolojî tê de heye her wiha ku ji bo yê wîladê ku em dibêjin qabîla tê de heye û tuxtorekî yê giştî tê de heye ku wekû mîvanên me jî da diyar kirin ev navend dikare rojane sed nexweşî pêşwazî bike û bê pere ye çi alî derman de çi alî ku em bêjin tuxtor dema nexweş dinêre yanî giştî bê pere ye. Derbarê vê navendê de agahiyên em bikar were parve bikin ev in. Belê Mihemed Mistefa gelekî spas ji bo te û xebatên Desteya Tenduristiyê ku van van meha yan jî îsal gelekî zêde kirî li navçeya Firatê. Gelekî spas ti bawekî zindî ji bajarê Kobanê li gel me hazir bû.